Jivi gundê re dibêjin gundê çampiyonan. Demên cuda di çend beşên werzîşê de gelek çampiyonên Kurd ji gundê Bêloyê derketine. Li Komara Adigê ya li başûrê Rûsyayê Kurd herî zêde nêzî pênc sed malan li vê gundê dijîn. Werzişvanên kevnên gundê Bêloyê rojane li meydana topa pê bi zarokan re rahênanê dikin, topa nedilîzin, ezmûnên xwe bi wan re parve dikin. Em jî dixwazin ki roj ev roj vekî Kurdistana me azad ve ev sportsmenê me ser navê Kurdistanê û ala Kurdistanê jî bilind kirin û wira jî milletê me jî şavin ki nav milletê wan da zarokî ha sportsmen hene û planeke min jî heye programeke heye ez dixwazim van sportsmenê Rûsyayê hemû berev kin werine Kurdistanê sporteke dostanî bi Kurdistana Rûsyayê ve û Kurdistanê bibin. Ji bo Davîdê neh salê topane tenê hincetek e, da ku tevzarokên gund kom bibin û bilîzin. Lawra ev êdî 3 sal e ku diçe dibistana werzîşê û êdî weke werzîşvaneke profesyonel navdar bûye. Di mavaya 3 salan da Davîd serkeftinên pir mezin bi dest aniye. Di gelek pêşbirkeyên bajêr da bûye yekemîn, bûye çampiyonê Komara Adigê û niha jî çampiyonê Rûsyayê. Navim David e. Familyam İsmail ve navê bavim Rafik e. Diçim kuma duda ne salî me çampiyonê Rûsyayê me. Evo medalya min e, min hekî berê girtiye. Evo jî giş medalya min e, evo Anapê min ciyekê girtiye. Evo Krasnodarê de min ciyekê girtiye. Evo ji Krasnodarê de min ciyekê girtiye. Evo Krasnodarê de min cîsesiya girtiye. Evo ji Krasnodarê de min cîsesiya girtiye. Ez dixwam bim çampiyonê Dunayê. Li gundê Bêloyê hola werzîşê tune. Yên ku dixwazin bi rêk û pêkî werzîşê re mijûl bibin, divê rojane biçin bajêr. Vaye êdî dema rahênanê ya îro jî hatiye. Divê Davîd kincên xwe yên werzîşê bide hev. Malbata Davîd giringiyekî mezin dide bi xwendin û rahênana wî. Ew jî baş dizanin ku çampiyonê bi esanî bi dest nakeve. Me zarça birê xwe dîtibû potensialay me zan bûye bive sportsmen bavêm ya birîbû min jî dixwast lê bavêm nehêşt. Yeslê dîsa neyla ez ê unîversîtetê xilas kim bivim dîplomat prokuror. Bêguman bêyî piştgiriya dê û bav dibe ku çampiyonî tenê di xeyala Davîd de bimaya. Ez ora 3 kilometrî ji gundê me divim, 3 kilometrî tînim çünkü hindama da sportzal tune ne. Sportzal şehrekî dinê de ye, divim ew wî şeherî tînim. Xêlek calê Kurda hene newna jî tên. Dikin wana jî girtine C2 da C1 yani gelek henin sportsmenê me giş dişine wî şeherî. Em hez kiriye qurê min sportsmen bive hewasa wî jî heye ew jî padva dît nake min. Yani sportê dike maşallah normal ye. Pêş de here yani divê papa dibim çampiyonê dunê. Mavê rahênanê her roj du demjimêre. Hevalên Davîd hemû Rûs in û tenê Kurdekê di nav wan de heye. Hemû jî kêm zêde di temena hewdû de ne. Hemû zarok disiplîna rahênanê baş dizanin û spardekê rahênerê mîna serbazên biçûk bi rêk û pêkî pêktînin. Di werzîşê karatê şer de vesfên herê giring hewildan, derbe, lêdan û bêguman parastin e. Rahênerê Davîd dibêje ev vesfên hemû bi Davîd re heye û ne dûr e ku piştî çend salan ew ê dê bibe çampiyona cîhanê jî.
Знакомую связку. Двойка, левая нога, ногу прихватываем. Ev dibistana werjişê ya zarokan li Herêma Krasnodarê bi nav û deng e. Tanha di beşên lêkdanên destî yên mîna karate do, taekwondo û yên din de çendîn şampiyon lê perwerde bûne. Rahiner bi xwe jî çampiyonê berî ye. Молодой, но несмотря на это, он уже... Rast e, David temenê xwe neh salî de nasnavê çampiyonê Rusyayê wergirtiye. Lê ew baş dizane ku ev yek hêjgava pêşîn e û tenê destpêk e ji bo parastina nasnavê çampiyoniyê ya di her temenî de. Herwiha ji bo xwegihandina çampiyoniya cîhanê ku ew xeyal dike. Çendîn salên bi zor û zehmetî û bargiraniyên dijwar li pêşiya wî ne. Rast e David di temena xwe ya neh salî de nasnavê çampiyona Rusyayê wergirtiye. Lê ew baş dizane ku ev yek hêj gava pêşîn e û tenê destpêk e. Ji bo parastina nasnavê çampiyonê ya di her temenî de her wiha ji bo xwegihandina şampiyoniyê cîhanê ku ew xeyal dike çendin salên bi zorî û zehmetî û bargiraniyên dijwar li pêşiyê wî ne. Kamişedadê Rodaw, Krasnodar, Başûrê Rûsyayê.